Silav, roj başı var baş hevanno. Çend nûçeyên ku di derbarê Kobanî de bi taybetî me amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Daxuyaniya Rêzdar Mesûd Barzanî heye di derbarê Rojavayê Kurdistanê de ka çawa mirov dikare alîkariya mirovî bigîne wê derê. Di qada navnetewî de mirov çawa dikare bi rêbazên dîplomatîk pêşî li vî şerê bigire û ji Kurdan re çareseriyekê peyda bike. û tiştekî pir balkêş dibêje eger li Kurdan zulm were kirin wê demê em ê her tiştî bikin. Yani em amade ne her tiştî bikin. Eger mesele bibe Kurd wê demê divê em bibin yek vücut. Daxuyaniya wî heye dixwazim heme bi we re parve bikim. Pêşî em ji dengê wî godar bikin. Paşê jî em hema daxuyaniya we zî ji we re bixwînim. كردستان هەرێمی کوردستان چەندێک لەنگە لێرەدا وەسەر هەڵدانەوەی داعش ئەمە مەترسیی گەورەی ئایا ئەوروپیەکان ئەمریکا درکیان بەوە کردووە؟ طبعا مەترسی داعش یەک جۆر زۆرە داعش تەواو نەبووە و ئەم وەزعەیەکە دروست بووە ئێستا لە سووریا دەرفەتێکی زێڕینی بوو داعش یعنی ڕخسا ئەمە هێشتا معلوم نییە چەند لەو داعشانە ڕایان کردووە بەڵام ژمارەیەکی زۆر وەکو معلوماتمانەیە ڕایان کردووە و ئەمە مەترسێکی زۆر گەورەیە اتفاقێک کراوە بینی حکوومەتی بەغدا و ئەمریکیەکان کە ئەو داعشانەی ماون نەقلی عێراق بکرێن لەوێ زیندانی بکرێن ئەمە باشە ئەگەر ببی بەڵام هێشتا معلوم نییە چەند دەبی و چۆن دەبی ئەوەی تر ئێمە دڵ و دەروونمان لەگەڵ مرۆڤ خوشک و برانەی خۆمانە مەسەلە میانگیری نیە ئێمە هەموو هەوڵێک ئەدەین طبعا من هیچ وەختێک بڕوام بەشەر نەبووە حەزیشم بەشەر نەبووە بەڵام کە بگاتە ئەوەی تعادل لە کورد بکرێ ئەو وەختە ئێمە ئامادەین بۆ هەموو شتێک ئێمە نامانەوێ بگاتە ئەوە تا ممکن بی بە زمانی لێک تێگەیشتن بە ئاشتی چارەسەری کێشەکان بکرێ ئەبی ئەمە بی بەڵام ئەگەر بەرنامەیەک هەبوو تعادل لە کورد بکرێ و کورد نەمینی لە مەنتیقە ئەو وەختە ئێمە هەموو یەکی Ez dibêjim qey daxuyaniyekî pir giring e mirov ev meseleyekî xeta netewî ye mirov divê çarçovê de tekoşîna xwe bidomîne ez dibêjim qey baştir e anha hevano daxuyaniyekê din ya Rêzdar Mesûd Barzanî heye ez ê paşê bi we re parve bikim pêşî ez cî bidim daxuyaniya wî paşê em ê ewsa yani hin tiştan dibêje tiştên balkêşin dibe beriyan hadi derbarê Ereban de min ji Mazlûm Ebdî re gotibû min jê re gotibû bawerî bi van însanan neynin ev însanên xeterin bawer dikim di dema êrişa li ser Şengalê de jî Mesûd Barzanî dîsa derketibû beyan kiribû ku ew şox bûye dema ku dîtiye ku cîranê wî ew ê Ereb pêra xwariye vexwariye çawa dikare ji nişkava wisa cephe biguherîne eniya şer biguherîne kî were wê derê bibe alîgirê wî ez ê daxuyaniyê ji we re bêjim bana we dibin dîrok hevan dibin dîrok mühîm in عەرەبیانە bana tev dibin dîrok ez ana pêşî cî bidim daxuyaniya wî bixwe Rêzdar Mesûd Barzanî bersiv da pirsên rojnamegeran dibêje ji bo Kobanî çî ji destê min tê ez ê bikim em niha ji bo wê yekî kar dikin ku herêmên Kurdan bêne parastin hevdîtin anha berdewam dikin agirbes hatiye dirêjkirin ev tiştên baş in min ji Ehmed Elşara re got divê şerê siyasî were çareserkirin lê nabe destirêjî li ser Kurdan were kirin ev pirsgirêkî nihat xewûmin beşekî wan pêwendîdarê eşîrên Ereb ên Sûriyê ne yên ku beriyan hada nava Qesedê de cihê girtibûn min beriyan ha Mazlûm Ebdî agahdar kiribû pirsgirêka navçeyên Ereb nişîn yani cî Ereb lê ne çareser bike çimkî dibe ku di siberojê de pirsgirêkan derbixin ji bo Kobaniyê tişta ji destê min tê ez ê bikin me hemû hewlên xwe dane dest pê kirin wekî demên berê derfeta min hebiya min ê hêz ji bo parastina wê derê bişanda lê ew der herêmeke Kurdistanî ye nabe destirêjî lê were kirin niha piştgiriyê nedin wê yekê ku ev şer bibe şerê Kurd û netewê yekê din ev xeter e yani şerê Kurd û Ereban dernexin bi taybetî niha li Sûriyê meseleye Ereban heye şerê du netewan karesat e felaket e nabe Kurd ber bi wê karesatê ve biçin karesat felaket Mesûd Barzanî dibêje di derbarê civîna xwe ye bi nûnerê Amerîkayê Sûriyê Tom Barak civîna ku Mazlûm Ebdî İlham Ehmed Tom Barak tevlî bibûn basa wê rojê basa wê civînê dike em hîn di civînê de bûn peyam li ser peyamê hat ku şer li Bakur Rojhilatê Sûriyê dubare dest pê kiriye
رولا عشیرین عرب دوی شریده وکه نینی بناسه کر دبیجه او عشیرین عرب این کل گل بشار اسد بون پیش را دما داعش هاته چون تبلی داعشی بون داعش چو قصده هاتوی داری هاتن تبلی قصده بون پاشیجی شام و گریا جاره کدن دل سوزی خواه گوهراندن هرم خواه رادستی هیزین شامی کرنه اگر نه و صبا شارکی و سامزن چه ند بو yani elu aşirin Arap elu Rojava Kurdistan'ı eğer pişkiri ne de bana Şam'ı şer bevi avay mezin ne bud beje Rezdar Mesud Barzani. Ev yek em heyvi dikin ku agirbez bidome bigejin encameki ku de berjevandiye hamu aliyan da be beguman şer de berjevandiye tu kesekiden ne. Jiber erişin arteşa Arabaniya Suriye hecmareki jendamên Daişê ji wan ji girtîgî han revya bûn yan jî bi zanebûn ji aliyê Amerîkî û hikûmeta Şamê ve hatin berdan bêguman metirsiya Daişê gelekî zêde ye bi dawî nebiye dibêje Rezdar Mesud Barzanî ev rewşa niha li Sûriyê çêbiye derfeteke zêrîne ji bo Daişê hîn ne zelale ka çend endamê Daişê revyane lê hejmarekî zêde ne ev metirsiyekî pir mezin e ew meseleya ku rojê me ji we re bas kir Daişî dixwazin bi kar bînin li Iraqê li hember hêzên heştî şehbî hêzên nêzê Îranê Rezdar Mesud Barzanî bahse wê rewşê jî dike yani dibe xeteriyekî mezin e bajarê Kobaniyê dibe ê li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku bi temamî ji aliyê Artêşa Erebiya Sûriyê ve hatiye dorpêşkirin hemû xizmetguzariyên wekî av, elektrik, internet li ser xelkê hatiye birîn di rewşekî gelekî xirab de ye Barzanî dibêje dil û derûna me ruhê me li gel xuşk û birayê me ê li Kobaniyê ne mesele tenê navbenkarî nine em her xebatî dikin em hewl didin ji bo wan çareseriyekî bibînin min tu carî bawerî bi şer neaniye lê eger zulm li ser Kurdan were kirin wê demê em ji bo her tiştî amade ne dibêje Mesud Barzanî teqez kir ku ew naxwaze şer bigihêje asteyekî pir bilind pêwîst e heta ku mümkün e heta ku ji destê me tê bi zimanê têgihîştin aştî em pirsgirêkên Rojavayê Kurdistanê çareser bikin eger bernameyek eger plan û projeyekî hebe ku destdirêjî li Kurdan were kirin Kurd li heremê nemînin yani biryara qirkirina Kurdan eger were dayîn wê demê tu çare me tune em mecbûrin bibin yek vücut dibêje Rezdar Mesud Barzanî di derbarê hewlên xwe yên ji bo rakirina dorpêça li ser Kobaniyê de jî gotinê vekirî dibêje tişta ji destê min tê ez ê bikim niha eger ew derfeta min hebiya wekî sala 2014 minê niha hêz ji bo Kobaniyê bişanda lê ew îmkan ew derfet aniha tune wê demê hebû şiyarî dide dibêje Kobanî di çarçoveya wan hereman de ye ku Kurd lê ne yani heremên Kurdî ne li gor rêkeftinê navbera Qesedê û Şamê nabe kes destirî jî wan heremê Kurdan bike normal dibe haya min jî heye kes nikare destirî jî wê derê bike tecavüzê wê derê bike êriş bike Serok Mesud Barzanî li ser şandina alîkariyan jî got her ji roja ewl ve min daxwaz kiriye ku bi her çi quweta we heye heval û dosyê xwe ê herema Kurdistanê re dibêje herin ji bo alîkariya xuşk û birayên xwe ê li Rojavayê Kurdistanê dibe spas ji bo Xwedê ez bawer min rolekê baş lîstine ew ê berdewam bin jî di şandina alîkariyê de tevî dorpêçan jî hevano niha hemû xizmetguzarî me ji were got li Kobaniyê sekinîne hevalên me ê li ew ê jî ê li Kobaniyê jî rojê carekî yan jî du rojan carekî dema îmkan dibînin ji min re dinivîsînin nivîsê wan jî hene niha em li vê jî godar kin paşê ez derbasî mijarê din bibim gelek mesele hene di dorê de ئێمە لە کوبوونەوە دابووین کە پەیام دوای پەیام هاتن کە شەڕ دەستی پێ کردووە خۆی لێرە یەک حەقیقەت هەیە شەڕەکە ئەمە بوو ئەو عەشایرە عەرەبیانەی کە لەگەڵ بەشار ئەسەد بوون پاشان کە داعش هات ئیلتیحاقیان بە داعش کرد کە داعش چوو ئیلتیحاقیان بە هەسەدە کرد ئێستا کە هێزی دیمەشق هاتووتەوە جارێکتر ئەو عەشایرانە وەلای خۆیان گۆڕی مەنتیقەکەیان تەسلیمی هێزەکانی دیمەشق کردەوە شەڕێکی وە نەبوو یعنی مشکلەکە لێرەدا بوو من لە مێژە بە مەزلوم و بە جەماعەتی تریشم گوتم عیلاجێک دۆزنەوە ئەو مەناتیقە عەرەبیانە دوای ڕەنگە ببنە مشکلە بۆ ئێوە
ئێستا ئەو ناوچەی کوردی کە بەدەستەوەمەوە هەموو هەوڵێکمان ئەوەیە کە ئەو بمینی و پارێزراوی و مافی خەڵکی ئێمە لەوێ بە هەر شێوەیەک بی پارێزراو بیتن و بەو شێوەیە کە خۆیان اتفاقی لەسەر دەکەن. Belê mesele bi vî şeklî hevanno niha em hema biçin mijara me ya din a dodorê de ew jî em ê behsa Kobanî bikin. Rewşa Kobanî pir xirab e. Merû çawa ji nav derkeve nizanim. Ka ez dîmenê Kobanî bidim serê pir zehmet e hevanno. Niha qesedê jî dest pê kiriye çi qas sûçên hikûmeta Şamê hene hemiyan tespît kiriye hemiyê aniye cih hemiyê nivîsandiye weke raporekî ew ê pêşkêşî qada navnetewî bike. Ka rewşa dawiya Kobanî hebû min fotoğrafek ji we re peyda kiribû lê tamam. Ne mesele hevanno, ne mesele ye. Ne meseleye? Em dikarin bê fotoğraf jî meselê bişopînin ew wisa bikin. Tamam. Ez hema nûçê pêşî ji we re bixwînim. Em hema wisa kin ji ber ku tamam. Hevanno, anha mesele çi ye? Binêrin. Li Kobaniyê 150,000 kes anha dibin xeteriya karesatê de ne? Bi felaketekî re dikarin rûbirû bimînin eger alîkarî neçe. Eger hêzên koalîsyonê nekem naberê. Binêrin, hêzên koalîsyonê dema ku zor li wan hate kirin ketin naberê ji bo Reqayê. Şûn wê derê çiqas hêzên me, milletê me sivîl hene di korîdorekê re di nava wan çeteyan re derbas kirin anîn heta Kobanî. Yani xuyaye dibe. Eger bixwazin dibe. Dibe merûv bangê xwe, serhildana xwe, berxwedana xwe bidomîne. Bang li hêzên navdewletî bike. Ev hêzên koalîsyonê ku ev 10 salin bi me re di nava koordînasyonê de dixebitin, dibe carekê din Kobanî bê av, bê elektrîk nehêlin. Bikevin nava hereketê. û ev jî maye serme Kurda. Ez pêşî rewşê ji we re bibêjim, êdî tê fehm kirin. Hêzên koalîsyonê wextê bixwazin dikarin. Navenda Zaryan ya Rojava heye saziyekî ye ragihand ku li Kobaniyê bi qasî 150,000 sivîl niha asê mane bi karesat bi felaketekî mezin re rûbirû ne tenê 24 saet mane ji bo bidawîbûna agirbesta 4 rojî ya di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de. Di demekî de ku her du alî hevûdû bi binpêkirinên agirbestê sûcbar dikin, fermandarekî Qesedê te qes kir ku ew ji bo guftûgoyê amade ne. Li aliyê din hate ragihandin ku artêşa Sûriyê girtîgeha Extanê niha kontrol kiriye. Ji xwe vê spêj me ji we re ragihandibû. Şervanê me ji wê derê vekişiyan. Ev saziya me ku dibêje raporeke nû li ser rewşa dawiya herêmê belav kiriye ka em cih bidin wê raporê. Li gorî wê raporê li alî ji aliyê eskerî ve. Guherînên mezin di nexşeya herêmê de çêbûne. Paşê ez ê wê nexşê jî harîte jî nîşanê we bidim. Di nava du hefteyan de xaka dibin kontrola Qesedê de ji 5,000 kilometre da ketiye 10,000 kilometre. Niha tenê bajer û bajarokên Kurdan dibin kontrola hêzên Qesedê de mane. Navendê de rapora xwe de destnîşan kir ku êrişên artêşa Ereban ya Sûriye yên li gundewarê Hesekê gefê li qutkirina reyên sereke dikin. Ev yek hemdeme li gel tunekirina dorpêça li ser bajarê Kobaniyê. Yani tunekirina ev yek hemdeme li gel yani sorkirin, tundkirina li ser dorpêç. Yani dorpêça li ser Kobanî dikare zêdetir bibe. Ez hema nexşeyê bînim ser ekranê hûn bibînin baştir e. Yani xeteriyekî pir cidî anha li ser Rojavayê Kurdistanê heye hevanno. Deqekî ez vê ew sedayînim. Lê ji Qamişloyê jî gelek wesayetên zirxî, tank, top ber bê Hesekê ve çûne ji bo piştgirî bidin şervanên Kurdan ên li herêmê. Eger milletê Kurd piştgirî bide hev hevanno, rewş ber bê başî ve dikare biçe.
ew herema ku hatiye wan dakirin jinû dikare were bi dest xistin êdî çawa dibe nizanim. Yani Erebên ku aniha eniya şer guherandine derbasî Şamê bûne bila ew bifikirin. Tiştekî heye em tev dizanin ku ev Şama îro Rêveberiya Colanî wê daîmî nebe li ser hukm. Emrê wî pir kin e. Ev Erebên ku aniha em terikandin derbasî wan bûn halbekî dikarîbûn navbênkarî bikirana, dikarîbûn bigotana ev birayê me ne, em bi hev re jiyan e, binêre hûn hikmetin, hûn tên herêma me, hûn dikarin bi rêya peymanê, hûn dikarin bi şiklekî bi rêbazên medenî em dikarin biaxivin. Lê heta ku em sax bin vê derê hûn nikarin dest dirêjî birayê me bikin. Ê Kurd. Ji ber ku 10 sala em bi hev re di eynî tasê de dixwin vedixwin. Yani ew qas ji exlaq bêparin hevan. Yani acayip e. Yani em pir êşiyan ji ber van cîranên xwe. Cîranên me ê li Tirkiye ji xwe wextê ku em diçin xizmeta wan ew sezoniye hene ya karkerê me demsalî wextê diçin xizmeta wan ji xwe heqaret dixwin ji ev cîranê me ê Ereb jî bi eynî awa ne. Niha ez nûçî bidomînim navendê de rapora xwe de destnîşan kir ku êrişên artêşa Ereban ya Sûriyê yê li gundewarê Hesekê gefê li qutkirina rêyên sereke dikin. Ev yek hendem li gel tundkirina dorpêça li ser bajarê Kobaniyê jî. Li gorî wê raporê çi tê gotin ji şeşê çileve nêzîkî 170,000 koçber çûne derbasî wê herêmê bûne. 18,000 ji wan Kurdên Reqa Tebqayê ne. Derbasî aniha Qamişlo Kobanî bûne. Di raporê de hate diyarkirin ku nêzîkî 150,000 sivîlan li nava bajarê Kobanî aniha asê mane. Di nava tirs û fikara êrişa artêşa Sûriyê de ne. Hişyarî da ku rewşa mirovî ya bajêr aniha li ber karesatê ye. Em wextê dibêjin artêşa Sûriyê hevan no. Yani ez zanim hûn dixwazin bibîsin ku çeteyên dewleta Tirkiye û çeteyên nizam çi? Hemî çete ne artêşa Sûriyê bi xwe jî çete ye. Artêşa dewleta Tirk bi xwe jî çete ye. Elektrik aniha tune pompeyên avê kar nakin, internet gelekî lawaz e, rojê carekî du roja carê hevalê min dikevî agahiyan dide min ew jî têrê nake. Yani mesela nikare deng bişîne. Tenê dikare nivîs bişîne. Niha zarok ji sermayê dimirin. Ji ber dorpêçê cî tiştê mirov bişewitîne jî tune. Dar û ber tune, komir tune, sotemenî tune, xwarin dermanên bijîşkî tune ne. Min gava din dengê doktorekî godar kiriye hevan no. Aniha hemî hevalê me doktor, hevalê ku di eczane, farmasiya da dixebitin ê dermanxaneyan de. Niha banga ciddî ya doktorên me hene. Dibêjin li Kobaniyê li Qamişlo derman nemaye. Tune ye. Kî çi ji desta tê bike. Yani dermanê ji bo îxtiyara, dermanê ji bo zarokan, nav mavê wan jî dibêje em nizanim. Lê hevalê me ê doktor ku îmkanê we hene bikaribin welatên Ewropî bixin nava hereketê. Li Ewropayê pir derman hene. Ne beşa me ye. Beşa doktoran e. Doktor bixwazin dikarin kampanyayekî derman bidin destpêkirin ji Ewropayê em bi kamyonan derman bi balafirê derbasî Şirnexê bikin ji Şirnex yan ji derbasî dîrek Hewlêrê bi balafirê bişîne Hewlêrê ji wê derê rêya Sêmalkara derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin. Wana mümkün dibe lê tenê kampanya lazim e. Serhildan, berxwedan tenê bi meş û mîtîngan nabe. Xebatên dîplomatîk lazim in. Ev kampanyaya aborî û kampanyaya derman, kampanyaya cil, mil, xwarin û vexwarina ji bo zarokan şîr. Tişmiştê wisa li Ewropayê heye. Ewropî dikarin alîkarî bidin. Dikarin zextê bidin ser dewletên xwe jî. Niha her çi qasî Wezareta Enerjî ya Sûriye berpirsyariya qutbûna elektrîkê red dike jî hêvasora Kurd radgihîne hejmarekî zarok ji ber sermayê mirine jî. Di raporê de di derbarê rewşa Kobaniyê de wiha tê gotin. Xelkê gundewaran mecbûr mane berê xwe bidin navenda bajêr, hin ji wan jî ji ber topparanan birîndar bûne. Koçberekî bi navê Xalîd dibêje me hemiyan malê xwe terîkandiye em aniha nikarin vegerin jî. Di vê berf û baranê de xelk li kêleka caddeyan di nava otomobîlan de wesayîtan de dimîne. Yani têra xwe xanî jî têrê nakin mirov têda bisitire.
Yani canan dibe em zivistana xwe tenê bi betanî kî ya em bibînin em derbas dikin yan na rewş pir zor e welhasıl hevanna yani kampanyayekî ciddî lazim e ji bo Kobanî wekî erdhej bifikirin, felaket bifikirin, zelzele bifikirin. Yani ew xwasa em li Ewropayê di nava îmkanan de ne em dikarin alîkariyê bişînin Kobanî Qamişloyê. Li gorî raporê li herêma Cizîrê bajarokên Kurdan amedekariye ji bo êrişa ew dikin ji bo êrişa van çeteyan. Wekî din çi tê gotin kampa Holê derbarê wî de jî agahî bidin me 23,000 jin zarokê malbatên Daişî tê de ne piştî ku ket kontrola artêşa Sûriyê ji bilî Netanyahû rêxistinên mirovî nikarin bigihêjin wê kampê. Rêveberê welhasıl ez erê. Niha vaya laliyekî di derbarê vê alîkariya ji bo bigêje Kobanî de ene kesê jî di nava tevgerê de ye li Şamê. Nûnerê ene kesê de axife êyê Şamê Mihebat Tezyanî dibêje bi hikûmeta demkîya Sûriye re ew di nava pêwendiyê de ne da ku korîdora mirovî ber bi Kobaniyê ve were vekirin. Tezyanî diyar kir ku ew li ser dirêjkirina agirbesta navbera Qesedê û artêşa Sûriyê de jî dixebitin. Wekî din îro em binêrin wekî din rast e dibe em jî qebûl dikin vê dorpêçê zextekî pir mezin li xelkê me kiriye. Ji bo qonaxa veguhêz bi hikûmeta Sûriye re di nava pêwendiyê de ne dorpêç li ser bajêr ji bo were rakirin em dixebitin. Me pêwendî me tekilî bi her aliyê re daniye. Me mijar biriye pêşiya berpirsiyaran. Haya hemiyan jî heye. Eger agirbest were dirêjkirin wê derfetekê me hebe em karibin di derbarê Kobaniyê de tiştekî bikin. Aniha girêdayê agirbestê ye. Pirsgirêk tenê ne di destê aliyekê de ye. Mijar aloz e em li ser dixebitin. Me zextekê baş kiriye da ku di demekî herê nêz de pirsgirêk werin çareserkirin lê heta niha tu dem nehatiye diyarkirin. Ew heremên dibin kontrola Qesedê de bûn erê. Êrişên dijwar hene. Aniha hevan ev 24 saatin dengê çek û sîlahan pir zêde naye lê cih bi cih şer çêdibin. Ew qase. Em hêvî dikin ku ev hinek bisekine. Em hêvî dikin ku bisekine. Nûçe jî tên ji me re eger bikaribim bibînim. Eger firsent çê bibe ez ê wan nûçeyê we bixwînim. Hevanno niha Selîm Sadak wefat kiriye em bi çend gotinan behsa wî bikin pêşî em vê bibêjin em ji malbatê re sersaxî dixwazin. Keda wî ya mezin em ji bîr nakin ji bo milletê Kurd ji bo Kurd û Kurdistanê Selîm Sadak koça dawî kir nexweşiya wî giran bû nefletî. Em bi çend gotina hinekî bi bîr bînin em nas bikin mesele çi ye çawa ye çawa bû wekîl. Wisa zû em bixwînin parlamenterê berê yê Dep bû yani Partiya Demokrasiyê Dep şaredarê berê yê Sêrtê Selîm Sadak li Almanyayê di heftê û yeksaliya xwe de koça dawî kiriye. Siyasetmedarê Kurd Selîm Sadak demekî dirêj bû li bajarê Hilbornê Almanyayê ji ber nexweşiya penceşêrê dihat dermankirin. Arewşa tenduristiyê ya wî roja 19 kanûnê giran bibû ew rakiribû nexweşxanê lê tevê hemû hewldanan jî nehat rizgarkirin. Piştî wefata Sadak, Partiya Gelan Dem Partî peyameke sersaxiyê belav kiriye. Dem Partiyê balkişandiye ser wê yekê ku Selîm Sadak li sürgûnê jiyana xwe ji dest daye dibe em bi xemgîniyekê mezin pê hesiyane ku siyasetmedarê Kurd Selîm Sadak wefat kiriye. Xwedê rehma xwe lê kes herê malbatê hezkiriyên wî sax be. Her tim di refên pêş ê tekoşîna azadî û demokrasiyê gelê Kurd de ciyê xwe girt. Dûrî axa xwe bû li sürgûnê koça dawî kir. Li hemberî polîtikayên zext û girtinê kelliyekî jî dev ji têkoşînê berneda. Bila soza me ji Selîm Sadak re hebe ew aştiya ku beriya wê dikir wê teqez were vê coğrafyayê. Em jî hêvî dikin ku ew aştî were vê coğrafyayê lê heta Dewlet Baxçelî Tayyip Erdogan û Colanî sax bin heta ku em nifşa ku bi AKP re xebitiye sax bin îmkana ku aştî were vê coğrafyayê tune ye. Heta ku ev mantalîteye di nava vê
rêveberên Ewropayê û Amerîkayê de hebe ev aştî nayê. Bifikirin ku li Ewropayê siyasetmedarên çepkî rastgirkî hene ew qas bêdengên hevanno Marine Le Pen keça mirovekî herî rastgir bibêjin heta netewperestê Fransayê Le Pen pir navdar bû yani mîna kî bifikirin mîna Türkeşê Tirkiye bifikirin yani ew qas duê derecede rastgir e netewperest e keça wî îro siyasetmedar e mesela Marine Le Pen rabiye li ser hesabê xwe X'ê peyamekê dinivîsîne dibêje Macron xıyanet kiriye li Kurdan. Avrupayê xıyanet kiriye li Kurdan. Kurdan em rizgar kirin ji Daişê dibêje. Ya Marine Le Pen dibêje. Rastgir e. Yani qirra siyasetmedarên Ewropî hatiye parastina Kurdan maye ser rastgireke Ewropî. Edî rewşa me ew hevan. Edî em hatine wê derecê. Di vê çarçivê de heta ku ev mantalîteya li Ewropayê, Amerîkayê, al dunyayê hebe aştî nayê dunyayê Kurd xwe ancak dikarin ji têkoşînê re amade bikin. Yani ji ber vê yekê min got. Yani Dem Partî dibêje em hêvî dikin ku aştî were coğrafya me lê zehmet e. Nahevan Selim Sadak kî ye? Selim Sadak heftê û yek salî bû. Di sala 1954 de li gundê Bafeyê navçeya Hezexê ya Şirnakê dayîk bû. Xwendina xwe ya seretayî navîn li Hezexê temam kir. Ji beşa matematîkê ya Înstitûya Perwerde ya Amedê derçû demekî li herêmê mamostetî jî kir. Lê zû tev lê siyasetê bû. Dest bi siyasetê kir. Di hilbijartinên giştî yên sala 1991 de cara yekem Partiya Kedagel hebû. Hep bi lîsteya Partiya Gel ya Sosyalîst SHP ket hilbijartinê wekî parlamenterê Şirnaxê ê serdema 19 derbasî parlamentoya Tirkiye bû. Di pêvajoya girtina HP de derbasî Partiya Demokrasiyê bû. Piştî krîza ku li parlamentoya Tirkiye bi sondxwarina bi Kurdî dest pê kir ya Leyla Zana tê bîra we, wê demê ew mesele ket dîroka siyasetê. Sisiyê adara 1994 parêzbendiya wî hate rakirin. Em mafê destnedanê dibêje ya dokunulmazlika wê rakirin. Parêzbendî. Sadak tevî parlamenterên din Leyla Zana Mahmud Alnak, Hatip Dicle, Orhan Doğan, Ahmet Türk, Sırrı Sakık, Sedat Yurttaş hevdê adara 1994 hatin girtin ew xistin girtîgehê. Nezî 10 salan di zindanê de mal. Di Hezîrana 2004 de bi biryara Dadgeha Bilind hate berdan. Sadak piştî tehliyeyê di bin banê Partiya Civaka Demokratîk DTP de siyaseta xwe domand, di avakirina partiyê de cihê xwe girt, endametiya desteya rêveberiyê kir. Di hilbijartinên herêmî yên 29 adara 2009 de jî li Sêrtê bû namzetê Partiya DTP û bi rêjeya ji sedî 49.43 wekî şaredarê Sêrtê hate hilbijartin. 10 zarokî wî hebûn. Em jî ji hemû zarokî wî re sersaxiyê dixwazin ji temamê malbatê re. Me behsa kî kir? Me behsa Marine Le Pen kir ne? Em Marine Le Pen ka çi nivîsiye em wî bînin dayînin ser ekranê hevanno. Ka ez ewa wî jî bînim madem me dest pê kiriye. Deqekî. Ev jî heye ez vê jî nîşanê we bidim. Madem me dest pê kiriye hevanno. Madem me dest pê kiriye em wisa bidomînin. Deng vekim ji were. 12 milyon خوشکە سرەیە ئەوە 12 میلیۆن خوشکە من 3 میلیۆن خوشکە من ئەوە 4 میلیۆن خوشکە من ئەوە 5 میلیۆن خوشکە من ئەوە 6 میلیۆن خوشکە من ئەوە 7 میلیۆن ئەسقڵام ئەوە 8 میلیۆن ئەسقڵام ئەوە 9 میلیۆن ئەسقڵامی دایکە خوبم ئەوە 10 میلیۆن ئەسقڵام ئەوە 10 قەتا میلیۆن خوشکە سرەیە بڵا دایکە من قڵامی خەڵکی بادی نابم ئەوە 11 میلیۆن خوشکە سرەیە
أبها 12 مليون خشك السوريا أبها 13 مليون هيداي كامل أبها 14 مليون خير خازد نامون سلام. خلاص نامون. أوكي. ام جی لبره یعنی براستی جی خلقی کی زور جیش بد کو ها بانگشه اگر بیرنگی کرد Ya ev ne spikera me ye? Ya ji ava hakikaten gelek em jî hevala xwe pîroz dikin. Hem spîkereke serkeftiye, bêjereke serkeftiye û hem jî xizmetekî pir baş kir divê dema komkujiya li Helebê de heta niha jî xizmeta wê tê dîtin ji aliyê milletê me ve em jî hevala xwe pîroz dikin. و هاریکاریت که یعنی براستی جی وجودات جی گله گله غلامي قمص غلامي خلقي چمچم مال مصر Tamam. Em viya ewsa bihêlin em biçin Marine Le Pen'ê bînin Marine Le Pen tweeta wê heye em tweeta wê nîşan bidin çima nebe mesela çi dibêje em wisa ser ekranê bihêlin yani ejwara nabêjim biçin bibin abone tamam divê naberê de min logoa xwe guherandiye ala Kurdistanê min daniye serê aliyê çepê êmin heta ku ev karesat bi dawî be ez dikarim bikim daîmî jî yani ji ber ku kanala me kanalek xeta netewî ye merov dikare ala Kurdistanê bike daîmî jî li wê derê lê ez naxwazim sembolên Kurdistanê ji bo menfaetê xwe bikarbînim ne heyfe yani ji bo rêz û hurmeta wê alê merov tenê di rojên taybet de alê bikarbîne baştir e ez divê qenaetê da me yani şîn û şahiyekî Newroza da merov dikare bikarbîne di dema êrişa da merov dikare bikarbîne tiştî wisa lê daîmî weke logo ez ne taraftar im merov sembolên netewî weke logoa xwe bikarbîne we goterê ji bo wî rojê taybet da em li hev bikin Seroka Partiya Kombûna Netewî ya Fransa êrişî siyasetê çi dibêje êrişî siyaseta welatê xwe kiriye li hember dosyeya Sûriye yani siyaseta welatê xwe bi tundî rexne dike hakikaten jî Macron pir tê rexne kirin yani bi qasî ku dibêjin Macron Ahmed Elşara di vîdeoyekî xwe de dibêje Macron pêşniyazê mikiriye gotiye madem ki Heleb ji bo we problem he hêka wan çekdarên Kurdan ji wê derê derxin ya erê divê me jî gotina Macron kir me got tamam pêşniyaza te maqûl e ka em pêşniyazê wan bikin wan diran bila bi xwe derê bikevin û dibê nehatin nekirin jî mecbûr em ketin nava şer Marine Le Pen dibêje Parîsê dev ji Kurdan berda Fransayê Macron dev ji Kurdan berda rewatî daye İslamiyetê ê radîkal yani ew meşru nîşan dane Seroka Partiya Kombûna Netewî ya Fransayê Marine Le Pen li ser platforma xwe ya X'ê û ser ekranê dibînin mesajekî weşand têde rexneyên xwe yên tûj li siyaseta Fransayê li hember dosyeya Sûriye anî ziman îro Kurd dimirin ew kesên ku bi wêrekî li dijî terorîstên rexsina Daişê derketine îro dimirin bi tirsonekî têne dev ji wan Kurdan tên berdan îro siyaseta me ya Fransayê pir bi tirsonekî dev ji Kurdan berdaye civata navnetewî çavê xwe li vê kiryarên dijminane digire marîn da zanîn ku Emmanuel Macron carekî din bawiyekî trajîk tek çû dema ku wî lez kir ku xalîçiya sor ji bo serokê qaşoyê Sûriye cihadîstekî berê ê Daişê ê El-Qaide raxîne divê wê demê tek çû Emmanuel Macron çawa ku xalîçiya sor raxist pêşiya wî cihadîstê El-Qaide û Daişê wê rojê tek çû Marine Le Pen dibêje dayîna sertîfikayekî rewatiyê ye yani belgeya rewabûnê meşrûbûnê daye vî cihadîstê terorîst yani evan wallahî nedate şê min ku ez rojekî Marine Le Pen
bixim mijara ev yani pes nevê bidim. Yani ne hatişê min yani. û di ajansê me de jî cihê girtiye. Ya hakikaten di derbarê civîna li Dortmundê de min tiştekî nedît we dît. Yani civîn meş û mîtînga li Dortmundê çê bû çê nebû. Ez vegirim cem we qet tew nizanim jî. Tonkî mesajî ji min re têne ez tew nizanim çi heye çi tune têda. Nû çên deqê da wî wisa pirin hevalno. Merû nikare ji nav derkeve. Hema ez vegerim cem we zûdaye hevalno min ji we nepirsiye. Me fikra we negirtiye. Yani ez pir dixwazim bernameyekî dengê gel çê bikim hûn fikra xwe bibêjin. Ama kengê nizanim. Yani ez nizanim kengê ez we bigirim hûn vê derê xwe îfade bikin. Baha şerbetçi. Êşa me giran e. Êşa me giran e qarşê me nebin. Baş e. Baha şerbetçi qarşê me nebin. Oğlum bak git dibêjin Tirk. Yani aybe yani. Êşa milletekî heye ew tên vê derê ala xwe nîşandin, ziqûma xwe nîşandin, zamçika xwe nîşandin. Yani wexta wî nine yani aybe yani cem vana heya şerm tune vana insanên çiqas berdayîne cîranê me ya. Xeta netewî hevanno em hêvî dikin ku di vê xeta netewî de em hemî bigêjin hevû de binêrin Rêzdar Mesûd Barzanî daxuyaniyên pir êrênî dide. Yani divê merû heqaretê li hev neke, heqaretê li rêberên Kurdan neke, binêrin ez ji we re tiştekî bêjim. Niha binêrin min çi digot? Erê dibêje Seyda jî par veke rast dibêje. Seyda jî pavrekim. Temam. Seyda Xiznevî. Min di tweeta xwe de par vekiriye. Ez bînim dayînim pêşiya we. Ev jî heye. Ev jî heye. Dîmenek pir xweş e. Deqekî. Rast e. Halê xwe bawer bin, bi çiyayê xwe bawer bin. Kamera arkası. Bi xwe bawer bin, bi hevalê xwe bawer bin, bi çiyayê xwe bawer bin û bi gelê xwe bawer bin. Ya hat fehm kirin. Bi xwe bawer bin, bi şervanê xwe bawer bin, bi milletê xwe bawer bin. Bi çiyayê xwe bawer bin, wekî din çara me tune ye. Çare heye? Çare tune ye. Ancak merû dikare bi xwe bawer be. Ez dibêjim qey milletê Kurd hevanno vî şerê tiştekî bi me da fehm kirin ku em dî tên ser hemdê xwe. Em safî dibin. Vîrus, bakterî, nexweşiyên çiqas qirêj hene di nava me, civaka me de hemî pak bûn çûn. Em dibin civakek saf, temîz. Divaya ne nijadperestî ye. Dijminê hovane nizane bê çiqa qîmetê keçê me hene demê gowan keziya girê didin diber xaka xwe de diber namûsa xwe de diber şerefa xwe de qîmet û xebatekî gelekî mezin dikin. Temen dirêj bê ya Rebbî. Dijminê hovane nizane bê çiqa qîmetê keçê me hene demê gowan keziya girê didin diber xaka xwe de diber namûsa xwe de diber şerefa xwe de qîmet û xebatekî gelekî mezin dikin. Temen dirêj bê ya Rebbî. Tamam. Mesele bi vî şekliye. Niha min digot ez werim cem we min çi dipirsî ji we van rojan rojên pêşiya me yan ji îro îşev dibe sibê dibe feq nake. Hûn dengê gel dixwazin mesela hûn dixwazin xwe îfade bikin li ser YouTubeê. Vê mesela rojava yeketiya netewî, xeta netewî. Eger hûn binivîsînin ez dikarim ji we re bernameyekê taybet çê bikim. Ama bi şertê ku hûn werin biaxivin, bi şertê ku hûn heqaret li meseleyê navxweyî nekin. Mesela
Yani hin gotin tene ji Rêzdar Abdullah Öcalan re ez bixwe yani divê merov gotinên heqaretwarî bikar neyne. Em tev dizanin ku dewleta Tirkiye zextekî pir zêde da ser Öcalan ji bo di derbarê Rojavayê Kurdistanê de gotinên bikêrî dewleta Tirkiye tê bike. Lê wî nekir li ber xwe da tu car bawekî vekirî di derbarê Rojava da gotinên negatif negotiye heta niha qet nebe me nexwendiye. Eger baweriya we hebe di derbarê Rojavayê Kurdistanê de yani weke talîmat, weke emir yan jî weke mesajekî ji bo Rojavayê Kurdistanê tiştê ku bi kêrî dewleta Tirkiye were, xweşê dewleta Tirkiye were eger têde hebana dewleta Tirkiye niha 100 kamera şandibû İmraliyê pê dabûn gotin yan jî peyamên wî li ber civakê raxistibûn yan jî ji devê wî girtibûn ew gotin. Lê em dizanin ku Rêzdar Öcalan dibêje heta ku demokrasî li Sûriyê pêk nê hûn parastina xwe bikin, parastina xwe bidomînin. Colanî terorîst e. Sibê du sibê em nizanin dikare çi bike. Vana gotinê wî ne dikare bêje. Gotiye jî. Di peyamê xwe de wisa dibêje. Yani hûn dibêjin em bernameyekê taybet dikarin çêkin. Dem û roja wî ez eyer kim ji wara bêjim. Ama bi şertê ku hûn gotinên çawa yani ya hûn çawa diaxivin biaxivin. Dê heqaret di jûn serê me nexin belay. Tiştên heqaretwarî nebêjin. Dorê da bi şertê ku hûn werin biaxivin. Yani ez wextê dengê gel vekim vê derê bi tena serê xwe bimînim nabe. Nexweş e. Vê êvarê jî ez ê bernameyekê çê bikim. Bawer dikim derdora saet 10 şevê ez ê mîvanekê bigirim. Em ê vê derê meselê dîsa berfirehî guftûgo bikin. Em ber bê ku derê ve diçin. Agirbesta ku anha ji bo 4 rojan hatiye îlan kirin hevanno bi dawî dibe di nava 20 saetê din de. Di nava 20 saetan de bi dawî dibe. Êdî em binêrin rewş çi dibe. Em hêvî dikin ku ev agirbest bidome milletê me Kobanî ra çareseriyekê were dîtin. Ez tenê wî dikarim bêjim. û li Ewropayê jî wê kampanyaya derman, xwarin, zat, ji kerema xwe ra ew merû çawa bide destpêkirin nizanim. Na em bi xwe bixwane yedî. Bakurê Kurdistanê merû dikare rexne bike. Hinek zêdetir hereket hebe baştir e. Ez xatir ji we bixwazim hevanno. Nûçeyên deqeyê dawî tune ne. Madem ki tune ne ez dibêjim eger hebe hûn ji min re bêjin. Nûçeyên deqeyê dawî hene hevanno. Tiştekî we bîstî be vê derê madem ki ez vê derê me madem ez vê derê me hûn bibêjin. Nûçeyek heye çi dibêje? Yani ez bawer dikim hikûmeta demkî a Şamê hevanno ketiye zorê di qada navnetî de anha tirsek heye cem ew tirs çêbiye ku Amerîka ji nû ve ceza dayîne ser wan ji ber ku kongre pir zextê dide ser Trump. Eger car din ceza dayîne ser Sûriyê Ehmed El-Şara bixin lîsta terorîst hemî hikmê di destê xwe de wenda dike. Ehmed El-Şara xetayekî pir mezin kir li hember Kurdan. Mesela doh derketiye wezareta wana parastinê suçên çeteyan bi qismî qebûl dike. Dibe çete ne di kontrola me da bûn rast e suçên ku hedê xwe derbas kirine hene vana mesela qebûl dike. Suçên ku kirine weke belge hatin nîşandan ez wî hema ser ekranê bîlim meqsed bikeve qeyda. Ew îş kerema xwe ra deqekî sebir bikin. Vaya. Avaya meqsed sibê du sibê gencê me lêkolîn bikin bila ser kanala me jî hebe. Ne? Ewsa. Ez benim nêz ji bo were xwendin avaya ji bo lêkolînê ez dibêjim. Ji bo lêkolînê baş e binêrin hevanno. Vaya qesedê suçên hikûmeta Şamê hemî ewsa rêz kiriye. Di ku derê de çi dîmen hene jî vê derê nivîsiye. Facebook'e, Twitter'e, Drive Google'e. Avê derê merû dikare bibîne. Suçên artêşa Şamê. Sibê du sibê gencên me, parêzerên me yan jî dewletekî bixwaze hikûmeta demkî ya Şamê
bide mahkeme dikare. Ev jî rûpela duyeme awsa em bînin nêz xuya ye ne ser ekranê tabii. Bila were xwendin a bi vî şeklî gencên me ê parêzer lêkolîner dikarin vana weke dosya pêşkêşî dewletan bikin hevano. Em bi tena serê xwe ji ber ku ne dewletin em nikarin giliyê Şamê bikin, em nikarin giliyê dewletê bikin. Dibe dewletekî giliyê dewletekî bike. Problem ew e. Ji ber vê yekê ji Kurdan re sedî set dewlet lazim e. Ji Kurdan re dewlet lazim e. Em nikarin giliyê kujerê xwe jî bikin. Yani rewşekî felaket e yani rewşa em tê dane. Di vê navberê de ez bînim bîra we hevano sibê du sibê agirbest wê bidawî bibe rewşên aloz li pêşiya me ne yani di saetên pêş me de deqeyên pêş me de tiştekî bûyerekî çê bibe ez hema weşanê vê dikim em bi hev re dikarin lêkolîn bikin em bi hev re dikarin mîvana jî bigirin nîqaş bikin vaya yek û em xwedî li hev derbikevin mesela me ya abonetî ji kerema xwe re pêş bixin hevalê nebûne abone hê jî bibin abone bibin endam zêdetir dengê me derdikeve xeta netewî bila bikeve her mala Kurdan xeta netewî pir muhîm e hevano êdî me dît ku ya ku me rizgar dike ya ku me dibe serkeftinê xeta netewî ye xilas wê derê de jî pir kêfxweşim ku em gihîştin wê encamê xeta netewî dem baş silav rêz